Piştî rêvebirina wê ya online di sala 2020 an de bi sedema pandemiyê pêşangeha Art Basel ya mezin vê heftê careke din deriyên xwe vedike û rêkxerên wê dibêjin 270 galerî ji 33 welatan beşdar dibin. Ev berhema bi navê Hardware Store ku şêwekar Jean Michel Basquiat di sala 1983 de çêkiribû, rengebohatirîn berheme di pêşangehê de ku nirxa wê ya firotinê 40 milyon dolarên Amerîkî ye. It feels Hesteke gelekî xweş e, wek ji nûvebûyînekê ye. Em hez dikin ku em mêvandariya ji nûvegehiştina baheviya hunera cîhanê dikin piştî nêzîkî du salan. Pêşangeh îsal gelekî ciyawaz e ji yên berê ji ber bendên COVID-19 û bikaranîna maskan di hundirê pêşangehê de. Dibe ku bikirên kêm ji Amerîka û welatên Başûrê Amerîka amade bin bi sedema bendên rêwîtiyê. People are here. The people are here are the ones. Xelkê li vir ew in ku amade bûn dibin van şert û mercên ne normal de di proseya testkirinê re derbas bûne û hatine. Diyar e ku hejmara bikiran kêm e lê ji aliyê coreyî ve ew pir kêm nebûye. Rapirsiyeke li gel 700 bazirgan ku berî pêşangehê bûbûn nîşan da ku firotin di nîvê yekemê sala 2021 de bi rêjeya 51 ji sedî bilind bûye li beramber heman demê ji sala 2020 an. Bi giştî firotin bi rêjeya 10 ji sedî bilind bûye. Rapirsî diyar dike ku firotina online di sala 2020 an de bi rêjeya 37 ji sedî li beramber sala 2019 bilind bûye. Lê aborînasa hunerê Claire McAndrew dibêje hîn nediyar e ka danûstandinên li ser înternetê dikarin heman baweriyê di navbera bazirgan û bikiran de ava bikin. Ez bawerim galerî dibêjin firotina carekê yan bo kesekî tu nas dikî hêsan e, lê avakirina peywendiyeka demdirêj ya online zehmet e. Û bawerim ji bo vê yekê galerî ji pêşangehan hez dikin. Galeriya Navnetewî Almanî Rek ku cihên wê li Paris, Bruksel, London, New York û Şanghai hene, ew jî li vir e û berhemên şêwekarên Amerîkî George Condo, Tom Wesselmann nîşan dide. People bought during the pandemic. They bought art because Xelkê tabloyên hunerî di dema petaya korona de kirîn. Wan kirîn ji ber ku ew meraq e û ez bi kirin xwe nas dikim. Ew nikarin kirîna tabloyan rawestînin û wan kirîn û gelek kirîn û firotin bi rêya PDF û e-mailan bûn. Lê niha li vir peywendiya rûbirû li pêş berheman bi temamî ciyawaz e û ew gelekî keyfxweş in. Pêşangeha Art Basel roja sêşemê 21 mehê ji bo medyayê vebû û ew bi awayekî fermî bo xelkê ji roja înê 24 mehê heta yekşemê 26 mehê vekiriye.